Em derketinê ji bo mazotê, ji bo vê xela fahiş, ji bo gazê, ji bo banzînê. Ev mazota zêde bûyê gelek esar pêr zêde bûnê. Em vî tiştî re kahrebê re kahrebe tinegî. Em em fetisînê. Te fêm kir? Ev tiştê me ev metalibê me ne hew. Tişkî de em naxwazin e. Û em derketinê bi vê mesîrehanê ji bo irtîfal esar, mehrûqat û her tişt biha bûyê, mazot biha bûye, her tişt li dû mazotê biha bûyê, şixul tune ye û mozifîna kesî ratibê xwe nesandiyê. Em ji bo vî milet ji bo vî şaba dikin şaba feqîr ki nema karibe nema kar heqê kareba xwe ava xwe bide û heqe nan jî pêr nemayê teqrîben yanî.